Ez û hevalê xwe ji xwe re kampa Gerogê ji xwe re eydê digerin û hesal kêf û xweşî bê û inşallah wê hemû saleka xweş bibînin. Eyda pîroz bê û inşallah her her sal kêf û xweşî bê û vê eydê em gelekî em gelekî mebesitîn û em têr ji xwe re gerin. Ez û hevalê xwe ji xwe re derketin û em çûne gelek dera jî. Eyda ehlê me yê li hemû dera ji we re pîroz be. Eyda hemika pîroz her sal kêf û xweşî û eyda cem bavêm jî pîroz ya miletê me yê kurdî. Em ji xwe rabûn me cilê xwe xwe kirin em çûn me hevalê xwe cem em vêca em ji xwe re çûne eydê karin. Em ji xwe re em geran û em ji xwe re me ez em ji xwe re me dejnê hevalê xwe û xalê xwe wa pîroz kirin û dejna we jî pîroz be. Eyda ehlê me sax û ê alemê sax pîroz be. Em rabûn em malê cîranê xwe geran em çûn eydê amê xwe û ê metkê xwe û çûn eyda bavê xwe û ciya xwe. Me vekirê wa û me em xwe hevdû cemandin em çûne me harê cîranê xwe û ehlê xwe û hemûka me eyda we hemûka pîroz kir eyda we pîroz be. Ez û hevalê xwe eydê em digerin nav kampê eyda we pîroz be ya teva. Eyda we pîroz be. Eyda hemiya pîroz be, eyda kampê jî pîroz be, eyda ehlê me jî hemiya pîroz be. Navê penaberê Kurdistana Sûriya kampa Gewregoskê em cejna Eyda Remezanê li cemîê miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê de pîroz dikin û em li cemîê malbatê şehîda em pîroz dikin û em silametiyê ji birîndara re dixwazin. Cejna me cejneke gelkî xweş e, cewekî gelkî xweş e. Em cejna Serok Mesûd Berzanî em pîroz dikin û ya leşkerê roj yek bi yek em pîroz dikin û ya miletê Kurd her çar parçeyê Kurdistanê de em pîroz dikin. Em milet tev de bi xêr û silamet, tu meşakil bi ser de newin û eyda we tev de pîroz bê û kêfxweşî ji we hemû kare bê û eyda her çar parçeyê Kurdistanê de pîroz bê Rebbî. Înşallah miletê Kurd hemû kêf û xweşî bin û cejna xweş e û zarok hemû ji xwe re digerin, xwe jî digerin eyda hemû we pîroz dikin. Ayda çi Kurdê cîhanê hemû jî em cejna hemû pîroz dikin. Em cejna Remezanê li we hemûka pîroz dikin û tevayî tevayî Kurdê cîhanê û pêşmergê Kurdistanê em hemûka em cejna pîroz dikin û înşallah em em hêvî dikin ku salê me hemû xweşî bin. Bi rastî îda îsal ne wek va îdê dî bî ew tevger welê nebî ji ber vê nexweşiya koronayê. Hinkî tevger piçkî sist bî lê dîsanê tê hûn milet dibînin milet wê lev digerê lê ew tevgera weka salê û çûn û hatina weka berê çûn û dihatin ew piçkî hinkî kêmayiyet ji ber vê nexweşiya koronayê û vê hezra hatî kirin. İnşallah ew nexweşî jî wê nêv me de rabê û bêzna Xwedê ser miletê Kurd û cîhanê tev de wê bibê xêr û xweşî. Îda îsal em li cemîê miletê Kurd pîroz dikin. Li pêşmergê qehreman, li cenabê serok înşallah her sal xweşî derbas bibe.